هەر لەسەر سەردانیکردنی کۆمسیۆنەکە بۆ لای عەبدوڵڵا ئۆجلان ڕێبەری زیندانیکراوی پەکەکە لە ئیمراڵی میوانێکم هەیە بەڕێز سونا کەپۆغڵو پەرلەمانتاری یەکپارتی لە ئامەد لە ئەنتاڵیاوە لەگەڵمان دەبێت. بەڕێز سونام کاتت باش، دوای ئەم بڕیارە پرۆسەی چارەسەری دەچێتە چ قۆناغێکەوە؟ بله، سپاس دکم. خودê xêrê bigîne we. Divê aşamayê de süreç wê qerar zate hat standin wê her îmraliyê vê sürecî wê dewam bike. Îro weka ku hûn jî zanin CHP gokî em ji bûna xatirê heyeta îmraliyê em nav nadin. Ji dev ji wî awayî berda got ez üye xwe naçînim wê derê, milletvekiliyê xwe naçînim wê derê. Ama ev süreca hanka wê dewam bike ve îro nîm be sibê dispa roja xwe bidim nîşandan wê ew roj herin îmraliyê bi Abdullah Öcalan re wê xeber bidin. Süreç tabii ki bi rastî süreç bûna xatirê Türkiye, ji bûna xatirê bölgê, ji bûna xatirê Kurda süreçka pir mihîm e, pir bi qîmet e, bi rûmet e. Ber wê awayî ez dixwazim ki di huzûra we da ez bêjim ki birêz Devlet Bahçeli, Serokkomarê me birêz Recep Tayyip Erdoğan ji bûna xatirê vî wêrekî bûna xatirê vî bi dil bi ewk vê Konya Hankayî li ser vê dîrokê ser vê kirinê tiştê ku ji destê wan tê didin ve bi wêran dikin hesab kitabê helbijartinê nakin ji bûna xatirê welat, ji bûna xatirê xelqê xwe, ji bûna xatirê xelqê Kurd û Türk û Ereb vê süreca hankayî bêkirin ve komisyon ki bikeve nekeve jî ev komisyona hanka wê here îmraliyê ve Abdullah Öcalan re xeber bidin. Başa Suna Xan diyareke em şan desterdani îmralî dekin katekî diyarî kirawa? Bi rastî tarîxa wî ez nizanim ama ez bawerim ki en fazla hetanî roja dişemê sibê veya da dispa wê tarîh bê dîtin ewsa bawerim ve hafta pêşta edibêm ki wê bê kirin. Başa Suna Xan wê herin wê derê vê hafta pêş. Bale. بە بڕوای ئەوە بۆچی جاپە بڕیاری داکە هیچ نوێنەرێک نەنێرێتە ئیمراڵی؟ ئەمە هیچ کاریگەریەکی لەسەر سەردانەکە و پرۆسەی چارەسەری دەبێت؟ bi rastî ez dixwazim vî jî bêjim wextê ku tu lê binê li dîroka me binêrî di tu zamanî da CHP keleka xelkê Kurd, keleka xelkê nemaye hûn eğer dîroka me binêrin ta sala 1990 da jî zihniyeta CHP hewqasa kirinê ku welat hat kirin tew zihniyet bû tu bi dîroka pir kem binêrî bavûkalê me îdam kirin. Yani CHP di vê Konya Hankayê da di vê kirina Hankayê da tirsa xwe helbêjirtin tenê nîne aslında. Ti carî ji bûna xatirê milletê Kurd CHP tiştekî nekiriye. Ha tiştê ku heta îro cihaniye ziman jî aslında ji bûna menfaeta xwe kir. Çünkü hûn jî tev zanin ki ji bûna xatirê kent uzlaşmê ku gotin ya desteka Kurda xwestin, desteka tabana demê xwestin, divêr da hevra birê da çûn îro riyê xwe danîşandan. Yani CHP ji xwe ev e. CHP roja ewil de ev e. CHP ticar degişine bû. Ez dixwazim vê jî bînim ziman çi dibe ew zane gavand ka jî min got ti kes partiyê yani ti ew neke jî ev süreca hankayî wê here serî. Ev süreca hankayî wê bê kirin. Çünkü çima jî xelkê Kurd jî dixwaze, xelkê Türk jî dixwaze. Biratî her du taraf her du cî jî dixwazin ve
Kut vakti lê dinêrin nava Kurd û Tirka da jî pir zewcandin çêbiye, malbat çêbiye, havaltî çêbiye, îş û kar çêbiye. Yani Kurd û Türk ji hev dû nayê qetandin ve sidiya jî dixwazim bînim ziman CHP birawsa zanibekî ve ev süreç here serî ve biratiya Kurd û Tirka wê bê çêkirin. زۆر سپاس دەکەم بەڕێز سونا کەپۆغڵو پەرلەمانتاری کوردی یەک پارتی لە ئەمەد کە لە ئەنتاڵیەوە لەگەڵمان بووی. Ben ez ve spas dikim dixwazim xelkê me û Kurd jî riyê CHP bibînin dihev kelîmê xweş ku dibêjin bawerî tînin ez dibêm artık kî riyê kî spiye kî reşe kî bir duristekî ne duriste xelkê Kurd jî ez dixwazim ya bibînin çawa mîna xweş ez spas dikim ber xatirê we mikin mêvanê xwe şev baş dem baş ser çavara.